Di çarçoveya entegrasyonê de taybet ji bo pêkanîna Peymana 29 Çileyê ku di navbera Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê û Hêzên Sûriya Demoqratîk de xebat û civîn tên kirin. Doh di navbera Desteya Jin a Cizîrê û Desteya Malbat û Nifûsê ya Wezareta Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Veguhêz de rêzecivîn hatin lidarxistin hat ragihandin ku Desteya Jin a Cizîrê bi pergala Desteya Malbat û Nifûsê re hatiye entegrekirin. Li gorî hevhatina vê nivîsgeh û navendên Desteya Jin a Cizîrê xebatên xwe berdewam bikin. Di çarçoveya pêkanîna Peymana 29 Çileyê ya têkildarî Entegrekirina saziyên rêveberiya xweser û Hikûmeta Veguhêz de doh di navbera Desteya Jin a Cizîrê û Desteya Malbat û Nifûsê ya Wezareta Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Veguhêz de rêzecivîn hatin lidarxistin. Piştî civînan hat ragihandin ku Desteya Jin a Cizîrê bi pergala Desteya Malbat û Nifûsê re hatiye entegrekirin. Li gorî hevhatinê dê nivîsgeh û navendên Desteya Jin a Cizîrê xebatên xwe berdewam bike. Beriya niha jî berpirsên Desteya Jinê gelek hevdîtin li Şamê pêkanî bûn. Di 5 tîrmehê de nûnerê Desteya Jinê ya rêveberiya xweser cara duyem li Şamê bi Desteya Karûbarên Malbat û şêniyana Hikûmeta Veguhêz re hevdîtin pêkanî bû. Di wê hevdîtinê de girêdayê entegrasyonê, rewşa karmend û saziyên girêdayî desteyan nîqaş hatin pêşxistin. Desteya Jin a rêveberiya xweser cara yekemîn ji bo mijara entegrasyonê 19 gulanê bi Desteya Karûbarên Malbat û şêniyan a Hikûmeta Veguhêz re civiya bû. Mekanîzmeyên ji bo koordînasyon û xebata hevbeş a di qonaxa pêş de hatibûn nîqaşkirin. Her wiha ji bo korola saziyên ku bi pirsgirêkên jinan, malbat û nifûsê re eleqedar dibin, di çarçoveyeke sazûmaniya yekgirtî de were xurtkirin nirxandin. Di civînê de mijarê têkildarî pêvajoya entegrasyonê, rêbazên pêşxistina hevkariyê û danûstandina pisporiyê di navbera her du aliyan de hat nîqaşkirin. Hat diyarkirin ku her du alî hedef dikin ku ev yek bibe alîkar, ku hebûna jinan duwarê cûr bi cûr ên xebatên saziyan de bihêz bibe. Her wiha prensîbên hevkarî û entegrasyonê di pêşkêşkirina xizmetguzarî û xebata îdarî de xurt bibe. Bi êrişên ku di 6 Çileyê de li ser Rojavayê Kurdistanê hatin destpêkirin û peymana ku di 29 Çileyê de hat îmzekirin, li seranserî Rojava mijara entegrasyonê ketiya rojevê. Yek ji xalên sereke ew bû ku di gelek waran de saziyên li Rojavayê Kurdistanê entegreyî saziyên li Şamê bibin.